Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meçin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Maîda ayet 38. Ka Rabbê alemê çi emr û ferman e li me dike, em guh lê bikin. Gelo îro Quran di nav me de hakim e? Hukmê Quranê, qanûn û nîzamê Allah Teala di nav me de hakim in? Yan gelo qanûnê Ewropayê, qanûnê kafira Layîqlik û demokrasî û komunîzm, sosyalîzmî ya ku ji hewa nefsa xwe ji xwesteka dilê xwe derxistina û qanûnê Allah Teala bi şûn xwe ve avêtina gelo kîjan hakim em guh lê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê wessarîqû ew zilamê ku diziyê bike wessarîqetû û ew pîreka ku diz bê zilamê ku diz û pîreka ku diz bê dizî bikin feqteû Qut bikin, jê bikin, eydiyehuma destê wan jê bikin. Zilamekî ku dizî kir, cezayê wî ew e ku di vir ve destê wî jê bibe. Ev ê wî destî jê kin. Pîrekeke ku diziyê bike destê wê wê jê bibe. Cezaen Ev ya cezayeka bîma keseba bi sebeb wê diziya ku kirin. Ev cezayê wa ye. Cezaen bîma keseba û nekalen mînallahî ev ezabeke ji vî zilamê diz û pîreka diz ra ji cem Allah Teala bi ezabeka. Wallahu ezîzun Allah Teala li ezîza xelebetiyê dike. Û hekîm û û di mexlûqê xwe de yê di çêkirinê xwe de xwedî hikmet a. Lê wexta ku xwe yê mal ê ku malê wî hatiye dizîn berî ku hakim pê behesê ku bêje min te efû kirî hingî destê wî nayê jêkirin. Lê ku dawe çû cem hakim Êdî divê ku destê wî were jêkirin. Gava tewbe kir ji vê diziya xwe dîse divê ku heqê wî kesî lê vegerênê bidiyê de. Erê. Alem teala mesela en zafê insana va dewleta va partiya ê layıqlık û demokrasî komünîzmê sosyalîzmiyê vê jêkirina desta haşa weka wehşetekê zulmekê neheqiyekê tiştekî nerê wilo dibînin. Lê belê ne wilo ye. Rabbê alemê ji me hemû a çêtir zanê. Vaye dewletê dinyayê diz jê xilas nabê. Dizî jê xilas nabê. Heps a tijî ne ji heps ji diza. Wê bê em ê wî bikine hepsê de ji xwe ê ku zilamê wî di dewletê de hebin hakim û sewcî hevalê wî bin. Xal malê wî di nav îşê dewletê de hebin, ji xwe nayê girtin jî, nakeve hepsê de. Bikeve hepsê de jî di vî derî ve diçe deriyê dî ve derdikeve. Carna hinek diz di televîzyonê de, di xebelera de em dibînin ku ev cara 300 ye. Ev 300 carê wa ye ji diziyê hatine girtin û hatine berdan, hatine girtin û hatine berdan. Dibê ev sabiqê wî ne, ev 300 sabiqê wî ne. Ya ev 300 sa ev 300 car in dewlet wî digirê dikê hepsê de diberdê. Hê jî natirsê. Ê ey dewlet ew cezayê ku tu didê wî ji vî cezayî natirsê. Ev ceza wî ji diziyê dûr nakê. Ka bila zanîba ne ku destê wî yê jê bê. Hingî ne çû dizî nedikir. Yekî tenê ez bêjim carekê dizî kir, me destê wî jê kir, ev qasê dinê êdî ji tirsa nema diziyê dikin. Mana wê ne ew e ku êdî şerîet bibe hakim, qanûna Allah Teala bibe hakim, êdî hema însanê bêdest û bêling û êdî wê tije bibin, hema destê xelkê wê jê bê destê xelkê. Ma hero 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 dest jê nabê. Xelk newêrin êdî diziyê bikin. Heger yekî dizî kir, yekî tenê got wê dewletê de dizî kir û me destê wî jê kir û me da televîzyona û me da weşana zindî û canlı yayînê û me bela kir dinya alem pê hesiya êdî xilas ew yek tenê destê wî jê bû û êdî ne dizî çêdibê û ne dest jê dibin. Her kesî dî wê ji xwe re rehet bê. Dikandarê zeyra ahayê wilo dikana xwe zeyra vekirî hêlê û wê çê mala xwe razê. Natirsê. Ya û niha dikana wî di rex qereqola polîsa de ya û waqa qemera û alarm û deriyê hesinî pê ve li ber didê û hê jî diziya wî tê kirin û hê jî ew dikanê zêrker rehet naçê malê narazê bê belkî dikana min Diz bikevnê de. Ya va dire qereqola polîsa de ya. A dire qereqola polîsa de jî dîsa diziya wê tê kirin. Ya a dire qereqolê de û diziya wê tê kirin. Ya ew diz û zehfê wa polîsa peve qul in. Nîvî nîvî dikin wî malî. Divê em ê te girin û em ê heyvekê te di hepsê de hêlin û em ê te berdin. A wilo dikin. Lomanê ji diziyê natirsin, ji cezayê hepsê natirsin. Ka bila zanîbane ku destê wa wê jê bibe, wele neçûn dizî nedikirin. Yek, dibê ma çima destê diza jê dibe? Ya ma mulkê erd û asîmana ne ya Allah Teala ye, berê. Elem te'lem, ma qey tu nizanê ku ennellaha muheqeq Allah Teala lehu ji wî tenê rê mulku semawatî wel erz, mulkiyeta asîmana û mulkiyeta ezmên û erdê destê wî de ya. Yu'ezzibu men yeşa we yexfiru limen yeşa. Kesê ku bixwazê wî dê ezab dan, kesê ku bixwazê jî wî efû dike. Wallahu ala kulli şeyin qedîr, Allah Teala hêz û qeweta wî li ser hemû tiştî heye. Ê avayê Allah Teala wilo xwestiye cezayê diza destê wî yê jê bê. Bê ma çima cezayê diza bila jê bê. Ya Allah Teala wilo xwestiye mulk mulkê wî ya. Di mulkê xwe de kê ceza bike, çi cezayî bidê kê. Esil ew e, çi helal bike, çi heram bike, çi serbest bike, çi yasax bike. Esil Allah Teala ya. Allah Teala hêz û qeweta wî ser hemû tiştî heye. Ya eyyuhel Resûlû Ey Resûl yanî Muhammed aleyhissalatu vesselam Allah Teala ji Resûlê xwe Muhammed re dibêje La yehzunke bila te mehzûn û xemgîn nekin sinetê wa kesê ellezîne yusari'ûne fil kufrî sinetê wayê ku di kufrê de dilezeynin û dibine kafir hema wextê ku firsetekê dibînin kafirtiya xwe eşkere dikin. Di her firsetê de ê kafir kafirtiya xwe eşkere dike. Yanî însanekî ku kafir be îllah wê bidê xuyakirin di hal û hereketeke xwe de, di gotineke xwe de, di rabûn û rûniştineke xwe de, di qiyafetekî xwe de, di xwarineke xwe de îllah wê kafirtiya xwe bidê nîşandan. Êdî hereketê va sinetê vayê kafir bila te mehzûn û xemgîn neke. Vayê got. Kîn in? Got dilezên in. Mînellezîne qalû amennâ biafwahihim Got bê me îman aniye bi devê xwe bê me îman aniya lê welem tu'mîn qulûbuhum lê qelbê wan îman naniya. Erê devê wan bê me îman aniya lê qelbê wan îman naniya. Evanê munafiq wilo bûn. Bila evana te mehzûn nekin. Vêga însanê munafiq Yanî yê ku di nava xwe de kafir e, qanûna Allah Teala qebûl nake, lê bi devê xwe dibe ez misliman im, îlla wê kafirtiya xwe bide nîşandan. Çi qal mêj jî bike, rojî jî bigire, Quranê jî bixwînê, a ji te re bêje yanî bê elhamdulillah ez misliman im jî, kelîma şehadetê jî bênê, bi devê xwe dibêje ew kafirtiya nava wî îlla wê rojekê derkeve. Bila vanê wilo te mehzûn nekin û ev jî we mînellezîne hadû û ji vayê ku bûne yehûdî qewmek heye semmaûne lilkezîbî guhê xwe dine tiştê virr û derew wan virr û derew û îftîrayê ku alimê wana. Îftîra dikirin guhê xwe dine wa. Semma'ûne lî qewmin tên li te guhdarî dikin ji bo xatirê qewmekî axerîna qewmekî dinê ku lem ye'tûke nehatine cem te. Vêga ehlê Xeyberê, Yehûdiyê Xeyberê di kesan di nav wa de zina kiribûn. Ê zewcandî zina kiribûn. Ê di Tewratê de jî Allah Teala Emir kiriye gotiye cezayê zinayê ê ku zewcandî bê û zinayê bike heqê wî kuştin e. Êdî nexwestin ku vana bikujin. Got em ê wilo çend em ê dara li waxin. Bila ceza ew bê. Êdî ehlê Xeyberê, Yehûdiyê Xeyberê ev Yehûdiyê Medînê Qureyze hebûn. Qebîleka Yehûdiya Qureyzî li Medînê hebûn. Ew şiyandin ku her ji pêxember ji Muhammed bipirsin. Hega Cezayê lêxistina dara da qebûl bikin. Heke cezayê recimandinê kuştinê bidê qebûl nekin. Ha êdî evan Yehûdiya Qureyzî dihatin li te guhdarî dikirin, sual dikirin ji bo xatirê wî qewmê Yehûdiyê Xeyberê ku nehatibûne cem te, ji bo wan têne cem te. Ha ev kafirtiya vana jî bila te mehzûn û xemgîn neke. Evan kafira çi dikir? Van Yehûdiya, Yuherrifûnel kelîme, gotin diguherandin. Ew gotinê Tewratê de weke ayeta ricimandinê yê ku zinayê bike divê ku were ricimandin. Ew ayet xira dikirin, min ba'dî mewazî'ihî, ji hinek cihê wê. Yeqûlûne digotin, Van Yehûdiyê Xeyberê ji hevalê xwe birayê xwe Yehûdiyê Qureyziya re gotin, Le in in ûtîtum haza eger ev hukmê lêxistina dara Muhammed ji we re bêjê fexuzûhu wî bigirin yanî qebûl bikin. We in lem tu'tûhu We in lem tu'tewhu eger ku ev hukm ji we re newê dayîn yanî bê em ê ricimênin Fehzerû qebûl nekin, xwe jê dûr bikin. Mesela eger li hesabê wa hukm bike wê qebûl bikin, li hesabê wa hukm neke qebûl nakin. Îdî hatine ba Pêxember aleyhissalatu vesselam, Pêxember got ka Tewrata xwe bênin, di Tewrata we de çi dinivîsênê? Bi qestî ka ew ayeta ricimandinê got bê wa bikujin, ew der pê lihîstin, xira kirin, Çûn ayeta lêxistina dara. Ê got nezewicî bê sed dar wê lê kevê. Ê pêxemberê me jî nexwendevan bû. Pêxemberê me nizanîbû bixwênê. Îdî wa teliya xwe danîbû ser dera ricimê. Pêxemberê me got ka teliya xwe rake û vêdira dî bixwêne. Were hasilî kelam a bi vî şiklî Kelîmê Tewratê li wek hesabê xwe diguherandin, Êdî ya Muhammed bila ev hereketa wa bila te mehzûn û xemgîn neke, dev ji wa berda, wê Allah Teala bela xwe bidê wana. Wa men yuridillahu fitnetehu kesê ku Allah Teala fitna wî, jirêderxistina wî xwestibê, felen temlike lehu minallahi şeyen tu nikarê ti ezabekî Allah Teala bi ser bidê alîkî. Yanî Allah Teala Bela vana xwestiya ku wa ji rê derxê û belakê û musîbetekê bêne serê wa, tu nikarê ezab ser wa bidê alîkî. Ulaîke aha vana ellezîne ewê ku lem yurîdillahu Allah Teala nexwestiya en yutehhîre qulûbehum Allah Teala nexwestiye ku qelbê wan pak û paqij bike ji kufrê. Lehum fid-dunya xîzyun ji wan re di dinyayê de rezîltî heye we lehum fil-axireti ezabun ezîm û ji wan re di axiretê de ezabekî mezin heye. Demê zene van Yehûdiya Tewrata xwe bi timamî neguherandibûn. Çend ayete tenê diveşartin. Mesela ayeta ricimandinê ku ê zinayê bike zewcandî bê ê were kuştin bi kevira. Di Îslamê de jî, di Quranê de jî wilo ye. Pêxember aleyhissalatu vesselam jî di heyata xwe de însanê ku zina kiribûn, zewcandî bûn, emir kiriye gotiye wa bikujin. Û yê ku ne zewcandî bê û zinayê bike ew ê sed dar wê lê bikevin. Û ew wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhissalatu vesselam ku di Tewratê de bû diveşartin. Wekî dî hemû tiştê Tewratê û Încîlê neveşartibûn. Êdî Allah Teala got vana Kelîma diguherênin û ayetê Allah Teala diveşêrin û difroşin bi menfîeteke dinyayê hindik. Ji wan re ezabekî bi êş heye û evane zikê xwe dagirine ji agirê cehnimê. Û laneta Allah Teala li wa ye. Belê. Belê gelê temaşevan em ê li vê dirê dersa xwe bi dawî bikin bên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.